Komara İslamiya İranê duriyên bejahî ji bo Sûriyê vekirine. Ew her dorê di nava xaka Iraqê de hatine vekirin. Bi vê çendî gihandina xwe bo Sûriyê lezgîn kiriye. Rojnameya El Arabî Cedîd lê serzarê berpirsyarekî Iraqî belav kiriye ku dirêjahiya her doriyan 405 û 600 kîlometre ye. Bi vê çendî Îran doriyên vejahî ji bo gihandin bi deryaya navarast vekirine. Jêdera Iraqî dibêje ku her doriyên vejahî ji Rojhilatê Kurdistanê dest pê dikin. Heta ku digehe sînorê parêzgeha Dêrazorê li başorê Rojhilatê Sûriyê ew rê evin. Rêyayekê 600 kîlometre ji qesra Şêrîn li parêzgeha Kirmeşan dest pê dike û bi xala sînoriya Munziriya li sînorê bajarê Xaniqîn heta diçe bajarokê Ebolğirêb û Felûce heta ku digehe sînorê bajarê Remadî û ji Remadî bo bajarê Qaim lê ser sînorê Sûriyê. Rêya duê 405 kîlometre ji dergehê sînorî Munziriyê li ser sînorê Xaniqîn dest pê dike û bi bajarê Kelar de diçe bakurê Bexda paytexta Iraqê û piştre bajarên Kefrî, Xormat heta ku digehe zincîra Çiyayê Hemrîn û piştre digehe sînorê parêzgeha Neynewa û ji parêzgeha Neynewa bû parêzgeha Dêrazorê li başorê Rojhilatê Sûriyê.